Ev bakirwanê ne îro ser cenazeyê hazir bîn. Ne bi şikil ne bi şikilekî normalî çûwa giha Silgereşê. Na malbatek herî li xwe ye malbatek welatparêz, niştimanî, netewî. Û barê Kurdistanê em bînin barekî herî giran e. Bes gava em tev de bin ew barek gelek sivik dibe. Ev bakirwan hinga berê xwe da ser girê şêr neqaba Rojava û Başûr û Bakur û ti dera nîne hidûdê Kurdistanê. Yek e. Û hinga me kerem kir me got hinga barê Kurdistanê çiqa giran be hinga bi tev de rajê de gelek sivik dibe. Ji heftî sal heta 10 sal wala heft sal bê. Heftî sal dikarê navê Kurdî, adetê Kurdî nav civaka xwe de bela bike. Heke xwendevar bê tevlî civatê bê bi şiklekî roşenbîrî. Ciwanê me, gencê me di mila jê tê xwestin bilê çekdarî û bilê roşenberî jî jê tê xwestin ku bike. Zaroyê me divê dibistanê de rabin. Ino kevrê esasî saziyê me hemê de û çi avayî heyî ew in. Ew in dielmin logatê xwe, zimanê xwe, mîjûa xwe. Û em cayekî vegerin. Em riya va bakirwane rehnayîk di pêşa me çêdibê. Û bi ser rêbazeke herî şerîf û taze rêbaza Berzanî nemir.